Amed. Amed te bi sekna xwe bereketê anî. Ez bawerim wê cotvarên me pir kêf bikin. Silav li ser we. Newroz pîroz be. Bi rastî gelek peyam hebûn ku ez bidim. Lê we bi sekna xwe yî wextê Rojava we seknekî xurt da xuyakirin. Ji ber wî hewcî peyamê siyasî nake. Ez bi xwe we di binê baranê de dibînim, ez wî mafî nadim xwe. Lê ez ê yek tiştekî bêjim, gelê Kurd bi helwest û sekna xwe peyamê xwe daye aliyê me yî siyasî. We gotiye ku em yek in. Em Kurd in, em xwedî maf in wek gelê cîhanê hemî. Ji ber vî we wezîfa xwe, erka xwe aniye cî, ji îro pê de siyaseta Kurd jî di warê fermî de gere erka xwe bîne cî. Amed. Ji hikûmetê re jî ez dixwazim yek gotinekî bêjim. Ji ber çi ev sal û nîv kiye di xwestina vî gelî naynî cî. Gel dixwaze serok û rêberê xwe li qada Amedê bibîne û bibîze û bi hev bişêwrin ji ber ku pêşerojê bi hev re bihonînin ava bikin. Ez bawer im we dengê xwe biriye gelek qismî. Aliyên siyasî gere ji xwestina we re rêz bigirin. Ez car didibêm di şexsê Serok Apo de hemî girtiyê zîndana re dibêm hevalno Newroz pîroz be. Li her aliyê ku Kurd lê dijîn Newroz li teva pîroz be. Ez car din Newroza we hemiya pîroz dikim. Ez dibêm her tişt li gorî dilê we be. Win çi bixwazin wê ew bibe. Xwedê Teala jî bi we re be. Di xweşiyê de bimînin. Her tim şad û geş bin. Her tim serkeftin û azad bin. Azadiya we azadiya herêmê ye, herêma Rojhilata Naverast. Kesê ku qedrê we nizande ew ê tên kerin. Ez bawer im we seknekî xurt daye diyarkirin, cîhan hemî li we temaşe dike. Ji ber wî ez dibêm di xweşiyê de bimînin. Azad bijî û her tim li ser linga bin û xurt û bi bereket bin. Xatirê we.